Piştî ku dergehên sinoriyên Herêma Kurdistanê digel her du welatên Tirkiye û Îranê hatine dayxistin, bihayê çendîn kelûpela di nav bazarê de bilind bû. Ed niha jî de bi delîvet hête zanîn, giringî bi berhemê navxweyî bihête dan û her du kertên çandin û pîşesaziyê bihne xurtkirin da ku berhemê xwemalî beşekê ji pêdiviya bazarê herêmê dabîn ket. Heke em sehkê nevirkê wextê dergehê sinûrî li ser Kurdistanê têne girtin, xelkê me rojane pêdivî wa kel û pela ev ê ku xwarin û vexwarinin yan cilûbergin yan pêdawîstiyê di nav malê ne. Heke ji derve nehên em mecbûr în bi rêya kertê taybet, bi rêya kompanya, kargehê di nav xwe yê cotyara, kişt û kalî hindek ji wa berhema di nav bazarê de zêde kein. Ev e jî bi rastî derfet û delîveka zêrîn e ku piştevanî li berhemê navxwe bête kirin. Dîsanekê ev berheme di qonaxa destpêkî de bo pîşesaziyên destpêkî hindek wê bo berhemê navxwe bin û li qonaxê dahatî paşerojê bîrên hindê jî bikin firêkeyna xwar û naverasta Iraqê. Serokê Jûra Bazirganî li Duhokê jî dixwazê di vê qonaxê de kargehên navxwe û karmendên xwe û demjimêrên karî zêde kin da ku bişên berhemekê zêdetir bixine di bazarî de. Pêtiviya ku xwedanê di kargeha ku ev ê bi delîve bizanin û karê xwe zêdetir lê bikin û berhemê xwe zêdetir bikin û ew saetê ku karî dikin saetê xwe zêdetir lê bikin û karmenda û kirêkara pitir lê bikin û bîr li hindê bête kirin ku Em berhemê xwe malî bînne pêş û her wisa kargeha çê bikin û bo her careka ku qeyranek ji vî coreyî çê bit ku me wek ku dibêjin berhemê xwe hebit, îktîfa zatî me hebit, berhemê çandinê me hebit, ew berheme bibite pîşesaz û kargeh bêne dirustkirin seranserî Herêma Kurdistanê. Hevdem Rêveberiya Şîretkariya Çandinê jî hana cotyaran det ku di ev sala de berhemekê zêdetir biçînin. Dîsan amojgariya hevwelatiyan jî diket ku li berhemê xwemalî bigerin û li şînayê biyanî bi kar bînin. Gundna cotyarê me dibêje berhemê me çi nayîne malê bi çi naçe di bazar nîne. Em em daîmen dibêjin vit em girîngiyê bidîne berhemê xwe. Bo çi berhemê me ji Tirkiyeyê me ji erdekê dî parê me hemî dişe ji derve. Ne bila parê me bila em ji hewlatî ji ne bes cotyar em hewlatî ji Em vê tiştî bizanîn em ber porê xwe ew ê xwe bidîne cotyarê xwe bila bo berîka cotyarê me bid neşe ji derve em çîn berhemê xwe malî bikirîn em lê bigerîn kî li berhemê xwe malî ye û elhemdulillah heta nû ke heta hedekî alemekê te geştî hene gelek dihokê me dîtin qesta wî bazarê bagêra kir û çûne wê tiştê xwe malî lê digerin û dikirîn ev ji cihê dilxweşiya me ya em hez kîn her kesek bit yanî de'm û teşcî bikin. Li demê dirustbûna qeyranan yan jî dayêxistina sinûran, êkser hêz li berhemê xwemalî tête kirin. Lewma li ser Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêtiviye giringiyeke mezin bi cotyaran û kertên çandin û pîşesaziyê bide da ku berhemê navxweyî bişêt beşeke pêtiviyên hevwelatiyan dabîn ket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.